Bismillahirrahmanirrahim. Belê xwişk û birayên delal dersa beriya viya da disa me gotû çi? Me gotû tîpê me dê sê hewin elîf waw yê. Me elîf dersa beriya vî da xwend dîsa dersa neha em behsa tîpên me dê dikin yanî herfên me dê herfên denga dirêj dikin. Di vê dersa me han da jî em ê çend hemînaka ji waw û yê bidin. Waw me got çi? Tîpên ku denga dirêj dikin. Jê re tîpên medê tê gotin, di vê dersa de elif, waw, yê bûn, em behsa waw yê dikin. Waw ku bi xwe sakîn û pêşa tîpa beriya xwe jî beriya xwe jî pêş be, bi pêşa tîpa beriya xwe bê xwendinê, wê demê dibe herfa medê û tîpa beriya xwe Dirêj dide xwendin. Waw bi xwe hereka wê tune ye, bi pêşa hereka beriya xwe tê xwendin, dirêj dibe. E, û, bi elîf zber e, eyn pêş û, zal pêş zû, a li vira waw heye, waw hereka wê tune, ne zêr, ne zber, ne pêş. Wê çaxê waw bi pêşa eynê re tê xwendin, dirêj dike, divê e, û, zû. Eger waw tune ba dibû e'ûzû, e'ûzû. Ku waw heye dirêj dike divê e'ûzû. A li vira cû'în, aha li vira jî dîsa waw heye, waw tune ba dibû cu'în, cu'în. Ema çi ku waw heye dirêj dide xwendin divê cû'în û mînakê di najî wisa yeqûlû, semûdû, wetûrî. Tekûnû netûbû te'lemûne yûledû lekenûdun yedxulûne me'kûlîn ve yemne'ûne yuşrikûne fekezzebûhû abidûne sahûne Fucureha te'budûne yesifûne Birê sahûneyê de du hevmedê tîpê hatin cem hevdu. Yek elîf yek jî waw e. Em çer dikin em hem sînê dirêj dikin hem jî wawê dirêj dikin. Sahûne ha sahûne sahûne him sîn him jî hê. Sahûne. Belê. Em ja tênê tîpa yê, tîpa yê jî me gotî bi xwe sakîn û zibera tîpa beriya xwe bê xwendin tîpa beriya beriya xwe bi dengekî dirêj dide xwendin. E bî binêr. Yê hereka wî tune bi bê tê xwendinê bi bê tê xwendinê çer dike dirêj dike. Dirêj dike vê ebî ku yê tune bû dibû ebî. A mînaka duduya nusnî elletî nusellî hemîdun yuhyî qedîrun termîhîm mecîdun dînukum min siccîlîn Henîfen eydîhim nesteînu ebabîle liîlafî cennetî ve fîha la şerîke fî cîdîha li vira jî sê hev in. Fî yê dirêj dibe cî Fî, cî, ew jî dîsa yê heye dirêj dibin. Ha, elîf. Sê hev herfê me di di yek kelîmekî de hatine. Belê, me got çi carek din tekrar bikim, waw bi pêşa beriya xwe yê bi zêra bêriya xwe bê xwendinê dibi tîpa me dê û dirêj tê xwendinê. Ewa herfê me dê jî bi vî awayî xelas bû. Em ê sibê înşallah dersa deha bixwînin.